بالافرن بیوان لانسر این استراتژیک این امریکاینا پۆشبنکەیەکە سەربازیە ئەمریکی ڕادەبن. پشتی چەند دەمژمێران بۆمبەیەن وان ئێن پێشکەتی بسەر بنکە و بارەگەهێن ملیسێن سەرب ئیرانێ لە سووریە و عێراقێ باریان. فەجرا ڕۆژا شەمیێ و دناڤا سی خولەکیدا بالافرن شەر ئێن ئەمریکایە 27 بارەگە و بنەسازیên ملیسên سەرب ئیرانێ li Bû Kemal û Meyadînê li Rojhilatê Dêrezorê û heta Eyyaş li Rojavayê Dêrezorê bombebaran kirin. Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê daxuyaniyek belav kir û têde got tu hincetek bo êrîşa Amerîkayê nîne ji bilî lawazkirina şiyanên artêşa Sûriyê û hevpeymanên wê di şerê terorê de. Di êrîşên Amerîkayê de hejmarek serbaz û sivîl hatine kuştin. êrîşên Amerîkayê bo serbaregehên milîsan nebdilêhin berpirsên berê yên Amerîkayê bûn. Ku daxwaz dikin êrîş li dijî Îranê bi xwe bên kirin. It'll go into next week. It'll be multiple days. Li gor min hefteyekî ji wê êrîşên Amerîkayê berdewam bikin. Wê çend rojan berdewam bikin, ne çend hefteyan. İdareya Joe Biden berdewam axaftinên ser vê dike û çend zanyariyên metirsidar eşkere kirin. Ew gelekî qise dikin û ev êrîşî girêngiya xwe wenda dikin. Ew dixwazin xelk bizanin be ew êrîş wê çend rojan berdewam bikin. Ji wan wîsayê ku gurzekî bêhêz li Îranê dane, lê di rastiyê de wisa nîne. Li gor min Îran bi me dikene. Ji ber wê jî bersiva baş ew e ku êrîş li wan cihên xwedîwate bêne kirin. Divê nava Îranê bi lez berpinsên Îranê werin armanc kirin. Bê ku çend rojan li ser bê axaftin. And really they're not. I think Iran is laughing at us. Li gorî çavkaniyên xwecehî di êrîşên Amerîkayê de ku di nav axa Sûriyê de hatine encamdan, hejde çekdarên girêdayî Îranê hatine kuştin û hejmareke din jî birîndar bûne. Hüseyin Umar, Rûdaw.